چەمێ جەقجەقێ لە باژارێ قامشلۆ کوبسایە چەم بخوا باژارێ قامشلۆ هاتیە ئاواکردن و پێویست بوو کوچەم کێفخۆشیەک گەهاند بە باژێر وڵاتیان لێ دچەند ساڵێن داویدا و ژبەر و ئاواچەم ناهەرکا و بسەر دەژی ئاواکارێزان و گەمارە مال و دوکانانژی لێ تێکۆمکردن بوویە ژێدەرەکە مەزن ji bêhna nexweş û hin nexweşiyan ra. Malbatên li derdora çem herwiha xwedanên dukanan jî gazinan ji vê rewşê dikin û dengê xwe digihînin saziyên têkildar ku çareyekê ji wan ra bibînin. Xwedê ji bêhna vî çemê em mirîne. Karêzê vê qeherê giş hemû serin. û Xwedê zilamê me bixwe ji bêhna vêne her carekê dikevê yanî ez dermana dimê de heta yanî baş dibê û narazî heta dibê sibeh jî. Xwedê cîrana me bixwe jî ji bêhna çem nikarê yani razê û feqîrê rabû pêr çêbê. Xwedê bi haleke feqîrê nema karê de bare bike sê care dinecem textû. û em bixwe jî em nikarin. Em nikarin yanî ji bêhnê razin pêşiya yani gelekî xeter ser me heye. Belediye disê hawiyê Sbalê de navana kesî ji me gemar nedavête serçem. Manolûye lê wextê ku îro hawiye nebe em ta bijîne serçem. Manolûye yanî bihna wê naşî tê me bi Xwedê em jê nerazîne. Şaredariya bajarê Qamişlo ji alîxwe ve dibêje ku ew jî bêçare na. Çimkî çareya guncaw ku rayedarên Tirkiyê rê li pêş avêvekin da ku biherika û ava karêzên bajarê Nisêbînê jî ji ser çem veguhêzin. Wekî çareyekî lezgîn, hevseroka şaredariyê dibêje ku ew hişyariyê didin welatî û xwedanê dukanan ku gemarê neavêjin çem. Her wiha carcaran dermanên pêwîst jî li çem û derdora wê dikin da ku diriya mêş û pêşiyan ra nexweşî belav nebin. Ev çemê goştirkî tê bi rastî gelkî êşkî mezin ji merçêtkê ji miletê me re av serma qutkirine ji dêvla avê bişînin karîzê xwe ji merçînin ev jî wek şerekî taybet sermetê em bêjin û ev çemê hanê jî ê mezin ê ceqceq û çemekdî jî tê texehlêliyê او جي نفس الشيء بس كاريزي وافسر متين وحتى انا بري انا تنسيق ببلديه وار ببوغ على اساس سيرفيتشا مي بروجاك بيتشكرن بس بشتي گوش روشا قوم كتني وافشري گوچيبو اف بروجاهات سكناندن لگوری برپرسین شارداریه پروژه کوان هيا کو سر چم بگرن و آواهی و دکانان لسر آوا بکن لجبر تونبونا کارینان و نآلیکاریا هن ولاتین جهانی کو بناوی براتیا شارداریان آلیکاریان پیشکش دکن پروژه وان هاتیا راوستاندن. چمه جقجق و باجار قامشلو دناوی جوینا. جدسپیکا دا مزرادنا باجار قامشلو چمه جقجق شارستانیک ددا باجر. لپشتی کو چمه جقجق گهشتیه و آستا خراب بویا جدرک سرکا جگلک نخوشیان را. دلوان چتو کردستان 24 قامشلو.